Şêniyên Kantona Efrîn û Şehbayê ji bo piştgiriya xwe bi jinên Şengal û Efxanistanê re nîşan bidin meşek li dar xistin. Bi sedan şênî, endamên Kongra Star, Yekîtiya Jinên Êzîdî û endamên saziyên herêmê tevlî meşê bûn. Meş ji gundê Til Sosîn dest pê kir û li gundê Meratê yê navçeya Ehdasê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin ji aliyê Yekîtiya Jinên Êzîdî ya Rojava û Kongra Star ve hatin kirin. Kesên axivîn tundiya li dijî jinên ên li Efxanistanê û jinên ji hêla çeteyên DAIŞ'ê ve hatine revandin şermezar kirin. Her wiha bang li tevahî jinên li cîhanê hate kirin ku piştgiriya jinên ji ber zilm û bindestiyê êş dikişînin bikin. Piştî axaftinan şanoyeke li ser qirkirina Êzîdiyan a bi destê çeteyên DAIŞ'ê pêk hatî hate pêşandan. Meş bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû.